Parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel, Dembaş Guhdarên Hêja îro 22 Hezîranê 2024 Şemê li Brukselê saet 15 li Amedê 16 Guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiyê Rêber Apo ye. Belê jinan li Basilê zêdeyê hezar name ji CPT'ê re şandin. Ji dehê cûtmeha 2023 ve pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re çareseriyê demokratîk dewam dike. Tevgera Jinên Kurd a Ewropa di çarçewe pêngavê de kampanya nameyan da destpêkirin, ji CPT'ê re name şandin, xwestin derbarê tecrîdê de berpirsyariya xwe bîne cih. Endamê TCK Ewropa li Swîsrê jî ketin tevgerê. Meclîsa Jinan ên girêdayî Sîwana Yekîtiya Meclîsên Jinan Kurd a Swîsre ji destpêka hefteyê ve bi hezaran nameyên ji nameyên li bajarên Lozan, Sion, Zurîh, Cenevre û Aroerê kom kiribûn ji CPT'ê re şandin. Di heman demê de endamê Meclîsa Jinan a Ronahî jî li ber postaxaneya Clara Platz hatin cem hev û 1300 name ji CPT'ê re şandin. Berî name bişîne li ser navê Meclîsa Jinan a Ronahî Necla Kiliç daxuyanek da û got, Li dijî rêbertiya me pêkanînekê dij mirovê heye. CPT mîna duh îro jî bêdeng e. Em helwesta CPT qebûl nakin. Heta rêbertiya me azad bibe wekî jinên Kurd em ê çalakiyên xwe li her qadê bidomînin. Piştî axaftinê jî 1300 nameyên hatine îmzekirin ji CPT'ê re hatin şandin. Belê ciwanan li bajarê Marsîlya ê Fransa di festîvala muzîkê de posterên Rêber Apo hildan. Endamê Meclisa Ciwanan a Şehîd Tîjda Ekecîk di çarçove pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re çareserî de çalakî kirin. Ciwanan di festîvala muzîkê ya ku her sal li Marsîlya tê lidarxistin de bi dirûşmeyên Bijî Serok Apo û dirûşmeyên Fransî berz kirin, pankarta li ser Divê CPT wezîfeya xwe bi cih bîne hatî nivîsandin jî vekirin. Li ser navê ciwanan Şahîn Patîk axivî û got, Em ê li dijî tecrîd û kiryarên bê hiqûqî yên li hemberî Rêber Apo têne kirin, her tim li qada bin, divê ti kes li hemberî van pêkanînê der mirovî bêdeng nemîne. Li Dayikê Şemiyê ji vê heftê li aqûbeta Mehmet Zekî Doğan pirsîn. Dayik û mirovên Şemiyê di hefteya 104 de li Kada Galatasaraya Stenbolê hatin cem hev. Li aqûbeta Mehmet Zekî Doğan pirsîn. Mehmet Zekî Doğan heftê Hezîrana 1994 li navçeya Çeliya Culemêrgê ji aliyê tîmên taybet ve hate binçavkirin. Mirov û malbatên Şemiyê, Hevseroka ÎHAD'ê Eren Keskîn di çalakiyê de amade bûn. Xwişka Hasan Ocak ê di bin çavan de hate hate qetilkirin Aysel Ocak metna daxuyaniyê xwend û wiha got, Ev 29 sal in bêhiqûqî û bêedaletî li ser me hatiye zêdekirin. Lazim e daxwazên me bê bersiv neyên hiştin. Hikûmetên hikûmetên daxwazên mafdar ên rewa yên gel li ber çavan negirin, Hikûmetên ku daxwazên mafdar û rewa yên gel li ber çavan nagirin, nikarin demokratîk bibin. Li ser di heman demê de li ser Mehmet Zekî Doğan jî di metna daxuyaniyê de wiha te gotin. Tîmên taybet heftê Hezîranê 1994 li Çelê davêjin ser mala Mehmet Zekî Doğan. Mehmet Zekî yê ku wekî personelê cemawerî dixebitî tê binçavkirin, ji wê rojê ve jî agahî jî nîne. Li qiraxa avê Zapê ya li gundê Narliyê ku 5 kîlometre dûrî Çelê ye, pêlav û ceketê wî hate dîtin, li wê derê dî jî şopa xwînê hebû. Lê lêgerîn bê encam ma. Sih sal in malbata wî nizanin bê ka çi hatiye serê Mehmet Zekî Doğan. Çend sal derbas bibin jî em ê ji bo wî hemû windayan edaletê bixwazin. Divê dewlet li gorî pîvanên hiqûqa gerdûnî tevbigere. Piştî daxuyaniyê jî mirov û dayikên Şemiyê qerenfîl danîn qada dorpêçkirî çalakî bi dawî bû. Belê xizmên windayan jî li Culemêrg, Batman û Amedê çalakî kirin li aqûbeta windayan pirsîn. Şaxa ÎHADA Culemêrgê û xizmên windayan li Geverê kolana hunerê hatin cem hev. Welat Şadal. Dema qedexeya derketina dervê de ji ber teqînê hate kuştin deh salî bû. Hevserokê IHD Culemêrgê Musa Sur daxuyanê xwend wiha got, Welat 26 Nîsanê ji malê derket li kêleka noqteyên polîsan a herêmê bi hevalên xwe re dilîst. Derdora saet 13 dema dayika wî gazî wî kir hemû zarok berê xwe dan taxê Dengekî teqînekê mezin hat. Her kesî berê xwe de cih bûyerê. Cenazeyê welat ê parçebûyî jî li erdê hate dîtin. Çar zarok jî giran birîndar bûn. Darazî aqûbeta wî nediyar hişt. Em ê tu carî dest ji doza wî bernedin têkoşînê bikin. Xizmên windayan li Amedê jî di hefteya 802 de hatin cem hev. Çalakî li pêş Bîrdariya Mafê Jinê ya Parka Koşuyolê pêk hat. Çîroka xwişk û birayê Mumîneyê û Tayîbê ya 23 salî û Sîncanê 23 salî ku hatin pirsîn jî 27 Hezîran 1994 de li Mahşerta Mêrdînê hatin windakirin hate vegotin. Tîmên taybet ên dewleta Tirk piştî çalakiya li hemberî Qereqola Mehsertê davêjin ser mala Mumîne û Tayîbe Sîncar. Êrîşî Tayîbeyê dikin. Xwişka wê Mumîne xwe davêje navberê. Tîmên taybet gule direşînin û her du têne qetilkirin. Dozger diçe cihê bûyerê û 36 boçikên guleyên M 16 tên komkirin lê otopsî nayê kirin. Heman rojê leşker davê leşker keyê gund Mehdî Aksoy jî dikin miçavan. Piştî sih saetan serbest tê berdan. Piştî daxuyaniyê jî çalakî rûniştinê pêk hat. Li Elihê jî di hefteya 638 de li pêş Bîrdariya Mafê Mirovan a Kulana Gulistanê çalakî pêk hat. Çîroka Mehmet Sidik Öncüyê heştê Tîrma 1993 hate qetilkirin hate xwendin. Her wiha di çalakiyê li Gever, Batman û Amedê de jî ji kesên di şewata Şemrex û Çinarê de jiyana xwe ji dest dane re sersaxî hate xwestin. Min hevserokên DBP Dem Partiyê tevlî taziye li Şemrexê bûn. Hevserokên Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan, Hevserokê DBP Keskin Bayindir çûn gundê Kelekê yên Şemrexê û tevlî şînê bûn. Hevserok di şînê de axivîn. Xwestin herêma şewatê weke herêma afatê bê ragihandin û çi pêwîst be bê kirin. Hevserokê DBP Keskîn Bayindir ji malbatan re sersaxî ji birîndaran re jî şîfa xêrê xwest û got, DEDAŞ li Kurdistanê wekî hêzekê komprodor zilmê dike. Kurdistanê li welatê me her tim şewat çêdibe, şewata havînê, welatê me germ e em zanin. Lê belê ev şewat ne şewatekî xwezayî ye. Tenê ew agir bi helîkoptera avê dihate temirandin. Lê helîkopter şandin, helîkopter ji bo çi şandin bi boya bila gelê me jî baş bizanbe. Ji bo kî hatiye vê derê? Kî siyasî partî, milli parlamenter û rêxistin hatiye vê derê ji bo ku bi kamerayê tespît bike helîkopter şandin. Ne ji bo ku agir bitemire şandin. Helîkopterên agir temirandinê neşandin. Heta heta saet 11 11 nava rojê jî Tu kesekî ji alî desthilatdarê ve, alî dewletê ve alîkarî ji welatiyê me nekir. Lê em baş bila we hem dayikên me, malbatê me baş bizanbin. Êşa me giran e, nayê tarîfkirin. Lê em ê êşa xwe em ê parve bikin, em ê vê êşê ji holê rakin înşallah. Bi alîkariya hemî sazî û rêxistinê me, malbatê me. Em miletekî xwedî cewher in, em ê dest bine destê hevûdû. Li Kurdistanê her derî êş heye, agir heye, lê înşallah bila tu kes xem nexwe. Êşa me giran e, derdê me giran e, em viya zanin, lê em ê dest dine destê hevûdû, em ê vî barî rabikin. Em ê xwe hewcedarên van zalima, van bêbexta, van neyara heta niha em nakin û em nekin jî. Em zanin bêbextî, em zanin çiqa êş giran be jî bi neyartî nêzîkê vî gelî dibin, nêzîkê me dibin. Do jî me berçav bi her awayî vekirî vê neyartiyê dî. Li ser raya giştî. Li ser medyaya civakî li ser vê bûyerê çi bêbextî, çi dijminatî hate qewimandin me ber bi çav. Belê rojnamevanên Ajansa Mezopotamya em bêjin ku yanî tiştên ku digotin di dîrekên ku dê da jî digotin nîne bi dîmena nîşandan. Şeva bîstê Hezîranê agir bi zeviyên gundiyên Tûbîniyê, Helberekê yên girêdayî Çinara Amedê û gundên Kelekê û Dirînê yên girêdayî Şemrexa Mêrdînê ketin, li qada 66 kîlometreyî belav bû. Şewat bû sedem 14 kesan jiyana xwe ji dest bidin, gelek kes birîndar bibin, ajal, sewal û zindiyên li xwezayê jî bimirin. Şewat ji gundê Tûbîniyê dest pê kir, li herêmê belav bû. Hê jî sedema wê lê têlek û lênkirin. Şaha dibêjin ji ber DEDAŞ'ê dîrek trafo û têlên ceyranê kontrol û tamîr nekirine, ceyran bûye sedema şewatê. DEDAŞ'ê jî rabû ev yek berovajî kir û îdia kir ku tu eleqeya wan bi şewatê nîne. Şewat ji ber şewitandina pirîzeyan derketiye. Rojnamevanên Ajansê Mezopotamya derewên DEDAŞ'ê bi dîmenan nîşan dan û delîl nîşan dan. Derket holê ku dîrekên eletrîkê li cihê şewatê her tişt nîşan dide. Li cihê şewatê jî bi dehan dîrek û têlên ceyranê yên DADAŞ'ê diyar dibin. Belê Hamdîn Demîr jî got divê ev ev herêm were bibe herêma afatê ango ev herêm weke herêma afatê bê rakandin. Hamdîn Demîr hevşerederê Şemrexê ji gundê Kelekê ye di şewatê de ji malbata wî 10 kesan jiyana xwe ji dest dan. Hevşaredar Hamdîn Demîr got, DEDAŞ li herêmê pirsgirêkeke mezin e, divê dewlet vê herêmê weke herêma afatê îlan bike, pêwîstiyên gel jî dabîn bike. DEDAŞ tê terefê gundiya radike bi hezara ya da bi seda esker tê bi wan re alîkariyê dikin, tê zulmê li vî miletî dikin terefê wan radikin. Vî miletî ji bo keda xwe, emega xwe, Ji bo geçima xwe bike bedena xwe dan agir. Daîm agir bi erdê diketin me diçûn mesela em gund gundî olarak em elî bûn me çûn îmkanê xwe agir vedimrandin ama vî agira bi ji bo bi çika bayê felaket bû. Felaket yanî bi mere kane bibêje bi kîlometra diçûn. Ji ber wî hawa ziyaretek pir mezin çêbû. Yanî em kanin bê felaket Felaketek pir mezin e. Di vir de belediye me, belediye me özellikle em kanin wa bibêjin olağanüstü kriz masası kurmuş kirin û xebatek mezin tev de dest pê kirin. Li ji nexweşxana re bigirin, ji agir bigirin, ji alkariya gund bigirin, ji her derê re belediye me û hevalê me seferberlik îlan kirin. Ez li vir de spasiya xwe ji wan re dikim. TEDAŞ li Bilgê piskirêke mezin e. Piskirêke mezin û ji bo tarîf polotîkasî jî yanî em dixwazin li vê la acîlen acîlen çunkî îsasî li vir tune ye însanê fabrîka li vir tune ye sadece bi keda xwe bi emega xwe bi tarimê dixwazin geçima xwe bikin ew jî wan dikin dikin zarûrî yanî dikin mersele nahêlin ew jî bi wê jî geçima xwe bikin li vir facîa ki çêbîye facîa ki çêbîye. Em dixwazin li vir afet bilgesî îlan bikin. Çunkî sadece can neçûye, mal jî çûye. Yanî îro tu li ber kîja bîrê bîrê tenê binêre, em kane bi bi hezara borî hene şewitîne. Pekî va însanana boriyê wan çûne heya va boriyana bîn li şûna xwe emekek pir lazim e. Em dixwazin dewlet di vir de Vê bilga ya va her sê gundana afet bilgesî îlan bikin. Belê berê xwe bidin Şengalê di dehemî salvegera fermanê de yek ji rojevên herî esasî yê Şengalê û bi taybetî jinên Êzidî jî mijara xwe parastinê ye. Bi pêşengiya TAJÊ û YJŞ'ê semînerek bi navê Xwe ji fermanê re biparêze hat lidarxistin û wiha hate gotin, Ferman û esîrbûna jinên Êzidî ne çarenûs e. Bi rêxistinê em dikarin rê li ber fermanê bigirin. Bi vê awê em hatin ta wê bultena xwe heta bi carekî din bibînin di nava xêrê xweş de dem baş. Hedefa vê fermanê çi bû em hemû jî bêzanin. Li 2014 de me hemû vê bi çavê xwe dît ki Hedefa vê fermanê fi'len ew bû miletê Êzidiyan jî tiştekî bi navê baweriya Êzidiyan nemîne di rûyê dinyayê de. Yanî em bêjin hevtû çar ferman, fermana 2014 de erê hevtû çar ferman serê miletê Êzidî hatine. Weke reqem em bêjin weke yê ku tên nasîn yê qal tê kirin hevtû çar ferman in. Lê bes mesela esas fermana 2014 dijmin xwest ev fermana Talîbê. Dinya hemû jî zanê Êzidiyê Şingalê ne, yên vê derê de teab dîtine, yê di vê derê de ked dane, yê di vê derê de berxwedanî kirine. Heta yekî tiştek nekiribê feqet mayîna wî ya li Şingalê tinê de ew bi xwe berxwedanek e, ew bi xwe mesela cihê yê rûmetê, cihê keremetê ye li yan em daymen jî dibêjin cihê me, cihê me weke Şingal cihê sitara miletê me ye, cihekî ku em karibin tê de bimînin ev heqîqetek e. Salvegera fermanê tê. Di fermanê de yê herî zêde êş kişandî. Em hemû jî zanin jin in. Yanî da ku xwişkê me nekê heta niha nekê em vê êşê jiyan dikin. Heta niha nekê her her êxsîreke ji destê DAIŞ derdikeve fi'len yek di alî di aliyekî de kêfxweşiyeke mezin bi me hemû re çêdike, aliyekî di de jî êşê me careke din nû dibin. Ji ber vê ne bi vê wesîleyê kampanya di heştê Adarê de hatî destpêkirin heta salvegera fermanê de dewam bike. Ew ruhê berxwedanê ji miletê Êzidî ti carî kêm nebûye mesela. Miletek yan jî mujtemeyekî 74 ferman kî milet be bila bibe nikare ew qasî ser lingê xwe bi manewiyatê xwe ve girêdayî bi erf û edetê xwe ve girêdayî nikare bimîne. Ema miletê Êzidî heta niha.